Nîqaşên di derbarê kuştina rojnamevanê Siûdî Cemal Kaşiqçî de hîn di astek bilinde berdewam dike û mijarek sereke di rojeva cîhanê de. Ve heft heftî li ser vê bûyerê de derbas bû. Lê belê hîn gelek pirs hene ku benda bersivan e. Roja sêşemê divê desthilatdariya Trump gihiştibûyan encamek di derbarê vê bûyerê de. Pirsa di vê astê de herê pêş dikeve ew e ku gelo ev bûyer yê bandorekî çawa li ser têkiliyên Amerîka û Erebîstana Siûdî bîne holê. Donald Trump eşkere got ku ew li gel Erebîstana Siûdî ne. Hîn 100% Amerîka biryara xwe ya dawî negotiye, lê gotinên Donald Trump nîşaneyên di derbarê biryara Amerîka de tîne ber çav. Ji bo min tiştê girîng ew e ku ez careke din Amerîka bikim hêzdar û berî her tiştî Amerîka. Di derbarê firotina çekên Amerîkî bo Erebîstana Siûdî û her wiha di derbarê nefta Erebîstana Siûdî de Donald Trump dibêje, Ez bi biryarekî ne bi cih ziyanê nadim aboriya navneteweyî û her wiha aboriya Amerîka. Her wiha di derbarê vê yekê de Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo jî nêrînê xwe anî ser ziman. So it's a mean nasty world out there. Rastiyeka tund û nexweş li cîhanê heye. Taybet li Rojhilata Navîn berjewendiyên girîng ên Amerîka hene. Gerek e em biparêzîn da gelê Amerîka bi ewlehî bihêlîn. Ev gotine piştî raporteya CIA'yê hat. Gorî vê raportê fermana kuştina Kaşikçî ji aliyê Muhammed Bin Selman ve hatiye. Lê belê gotinên Trump ji bo gelek aliyan surprîz bû û bi taybetî şîrovekarên siyasî va gotinan rexne dikin. Bi gotinekî kurt ez dikarim bêjim, gotinên Serokê Amerîka nirxên îstixbaratê welat binpê deka. Miller dibêje piştî vê kuştinê piştgiriya bo Muhammed Bin Selman, berjwendî û her wiha nirxên Amerîka binpê dike. Senatorê Demokratan Tim Kaine jî di medya civakî de gotinên Trump rexne kir. Her du partiyan çendîn senatoran soza cizayên giran ji bo Erebîstana Siûdî dane. Yek ji bi dengek bilind acizbûna xwe diyar dike aliyê Tirkiye û Wezîrê Derve yê Tirkiye Çavuşoglu li New Yorkê pirsên di derbarê vê kuştinê de bersivand û dibêje hevkariya ji bo rûnikirina vê bûyerê ne di astik daxwaza we de ye û her wiha mafê me heye ku em agahiyan pirtir bistînîn. Eger encamekî di derbarê vê yekê de neyê hûlê, wî demê em ê daxwaza lêkolînên navneteweyî bikî. Suudi Arabistan'la aramızda bir Em vê boyerê wek boyerek siyasî an jî wek boyerek ewlehî nabînîn. Em vê yekê wek ronîkirina kuştinekî dibînîn. Ji bo me tiştek din yan jî bazirganî ne giring e. Ev boyereka mirovahî ye. Wek Serokkomar jî gotî, em heta dawiyê ji bo ronîkirina vê boyerê biçîn. Kuştina Kaşikçi bandorekî berfireh di seranserê cîhanê de aniye holê û wisa xuya dike ku ev bandor yê demek dirêj bistîne.